Bi dehan salan e karkerên Amerîkî karîbûn karên bi mehaneya baş li karxaneyên çêkirina tiştên cûr bi cûr, avahiyan û kargehên din bibînin. Lê rikeberiyeka bihêz, taybetî ji aliyê Çînê ve, bilindbûna mihayê kel û pelên xaw û her wiha bîma saxlemiyê û berjewendiyên planên karnişînê bûne eger ku gelek kompanya karxaneyên xwe bibene welatên xercên kêm lê. Herbie Mays yê 62 salî ji Ohio yek ji wan kesan e ku ji kar hatiye derxistin. Hewl didim da ku tiştê herî baş peyda bikim û bêbersiv nemînim. Baweriyeka mezin heye ku robot karên ku demekê diraveka baş dida karkeran tune dike. Gelek kes dibêjin robot dikarin mirovan ji dest wan bistînin. Lê bi rastî robot dê bes karê me baştir kin. Aborîzan dibêjin dibe ku sîstema apprenticeship an ku karkerên şagirt bi dersên pêzanînê û ezmûnên bi destan dikare derfetekê baş peyda bike. Wek mînak li Danîmarkê gelek kar bi xêra vê sîstemê hatine parastin. Em karin bêjin me bi giştî bêtir kar li Denmarkê hene. Got me berê 15 salan hebûn. Di sala 2016 de ji 146 milyon karên vekirî li Amerîka tenê nîv milyon ji wan ji aliyê karkerên hînker ve hatin dagirtin. Wek A.J. Sherman yê 37 salî ku karkerê şagirt e. Ew dibêje piraniya Amerîkiyan nizanin karkerên hînkar çi ne. Dema dibêjim ez rahênanê werdigirim, yekem pirsa ji min dibe ew e tu pereyan çêdikî û bersiva min diyar e, erê em gelek pereyan çêdikin. Niha gelek karxaneyên Amerîkî sîstema apprenticeship pêşkeş dikin. Lê piştgiriya hikûmetê pêdiviye ku ew sîstem li seranserê Amerîka dirist be. Lê heta niha Kongres dest nehavêtiye vê mijarê.